Ciwana dema te xweş be. Rewşa herî dawî ji bendava Tişrînê ji me re rakên bi taybetî doh çarê Nîsanê atmosfera çarê Nîsanê li wê de ji hêla gel çawa bû kerem bik weşan li ba te yî. Belê silav Aras ji bo te û çi kesê ku dan keliyan de li me temaşe dike. Ji xwe îro roja 89an ji nobeta bendava Tişrînê ku gel bi coş û heyecaneke mezin li ser bendavê nobeta xwe dewam dike. Xelkê bajarê Reqa Tebqa Dêrezor û koçberên Efrînê lê vê derê ne. Ji xwe doh çarê Nîsanê bû. Doh dar hatin çandin, serdan ji bo bexçeyê Rêbertî hat kirin û wê derê hat pakkirin û dar li wê derê hatin çandin. Êvarî jî li ser bedena bendavê dîlan hat gerandin, şahî hebû. Mûm hatin vêxistin bi boneya rojbûna Rêber Abdullah Ocalan û her wiha pîrozkirina em bêjin damezrandina Yekîneyên Parastina Jin YPJ. Ji xwe îro jî coş û heyecana gel dewam dike, nobeta li bendavê dewam dike. Her çendî ku derdora bendavê liv û tevgera çeteyan heye jî Lê belê em bêjin ew em bêjin bombebaran hetanî vê kêliyê ev du roj in hatiye rawestandin. Tu lêdan, tu bombebaran û topebaran tune ye lê tenê liv û tevgera çeteyan heye li derdora bendava Tişrînê. Gel jî li vê derê nobeta xwe dewam dike. Hûn dibînin bi dirûşmeyên bijî berxwedana Qesedê, bijî berxwedana YPJ bi vî rengî gel nobeta xwe li vê derê dewam dike. Ez ber hinek reportaj bigirim. Silav ji bo te. Ehla û sehlen heval. Ev pênc roj in hûn li vê derê nobetê digirin. Hûn dixwazin li vê derê çi peyamê bidin? Tiştî em dixwazin em dibên Elhemdulillah Rabbil Alemîn silametî em li ser sedê tiştî ne cî şeref û namîsê ye, cî damîrê ye. Cî yekbînê Sûriyê ye. Bi Kurdê wê, bi Erebê wê, bi Tirkmanê wê, bi Mesîhiyê wê, bi Ermeniyê wê, bi Yahdiyê wê, bi Zeredeştiyê wê. Elhemdulillahî Rabbil Alemîn Sûriyê yekbînê Sûriyê le merkeziyê, teedudiyê, federaliyê, Sûriyê demokratiyê. Em li piştê Qesedê ne, YPC'ê, YPK'ê û saeta we xweş. Spas her hebî. Belê bînerên hêja rastî jî li vê derê ne tenê yanî em bêjin pêkhateyên Kurd hene lê hemû pêkhate bi hev re tên li ser vê bendavê nobeta xwe digirin. Bi hev re dibêjin em palpişt in ji bo hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê. Ya dê peyama we çi ye? Îro hûn dixwazin çi peyamê bidin? Ji xwe ev pênc roj hûn li vê derê ne îro jî hûn diçin vedigerin bajarê xwe. Hûn dixwazin çi peyamê bidin? Em peyamê didin, em dibîn hir û pênc roj in em li vi derê ne û em bi sala û pênc meha jî bimînin cem e ne muhim e. Em li pişt qeweta xwe ya eskerî ne, pişt şervanê xwe ne, ji pişt qeseda xwe ne. Bila alem bibîne dibî seda Tişrînê hir û paş ve dikişên. Em hir û hava ne, em hene û em ê hebin. Em derin û guh xwe didê. Bijî berxwedana Tişrînê, bijî berxwedana Tişrînê. Belê Aras ev e atmosfera gel li bendava Tişrînê ku bi coş û heyecanekî gelekî mezin gel nobeta xwe li vê derê dewam dike. Dibêje çi bibe bila bibe heta kêliya dawî em ê nobedarê vê bendavê bin û nahêlin ku bi hostek xaka vê bendavê bikeve bin destê dagirkeriya Tirkiye de û Yanî em bêjin piştgiriya xwe bi hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û Yekîneyên Parastina Jin YPJ re didin xuyanîkirin. Ev atmosfera roja 89an li bendava Tişrînê ji xwe îro dê xelkê Kobanê werin bendavê û nobetê dewrî hev. Cuma got ev agahî ji navenda berxwedanê her wiha bendava Tişrînê ji me re parve kirin.